Ev jî ku hûn dibînin jê re dibin dîrekxane li vê derê karê xeratê tê kirin. Karê xeratê jî karê darê ye. Dar li vî kargê di gelekî beşa derbas dibin û şekil digirin. Karekî têra xwe zehmet e. Li vê derê di hemî beşan da keda destê heye û kedekî wisa ye ku dest, mil û pişta mirov di nav êşê da dimîne. Xalekê dinya girîng jî di vî karê da amûra herî girîng jî das e. Ji bernameyê karên zor, dem baş temaşevanên heja divê bernamaya xwe da em li herêma dîrekxaneya Girêdayê Amedê ne îro em ê bi karê xeratê li pêşberî wê bin. Karê xeratê karek çawa ye, kerem kin em hinekî temaşe bikin. Belê niha em li dîrekxaneyê ne em ê niha dar li ber me ne. Ev karê yekê me niha karê ku em bikin ji bo vî karê em ê çi bikin hostê îro em ji te bipirsin ji ber ku em jî nizanin. Ji bo van darê spî, Erê. ez van darê spî rê te bidim. Belê. Avana, ji bo wek vana bibe, em ê kulîyê wan çêkin berê. Piştî kulîyê wan jî heval kemê dara qaş bike. Belê. Hevalê özcan. Niha em ê guliyê wî jî Kulîyê wan bikin. çêkin ana. Çawa çê dikin? Em warê çê dikin. Serê birat. Bismillahirrahmanirrahim. Yek bir yek heta xelas Yek bibe. çê dikin. Biliyorsa. Ji bo qaşarê engel nebijêr. Ji bo temiz bicî bibe, dar rast dibe. Çen gulî hebin hemiya jê dikin. Hemiya çê dikin. Şer hem kulîyê heb, em wan kulîya qaşar çê dikin. Ji bo paqij bibe. Ez Murat Koyuncular. Emre min 45. Gora 16 17 salî me dest zara kir, berê qaşûra wan kir. Me girêka çê dikir. Dawiye do usta ki ya bu nabî Selahedîn ustayî. Şimdi gora xîzarê bi şoğle. Ez ketim xîzarê. Yavaş yavaş me çê xîzarê dewam kir. Emre min 20 salî devam dest ustatî kir. Çerên çiya me dergiş kir. Yani gora iş. Şkerê eleman lazım em çiyo derê em şoğlê ustatî dikirin. Di notu hefta da açım Qızıltepe. Qızıltepe işte salamam. Melo derece ustatî kir. Piştî dîse vegeriya batim Diyarbekir. Dîse ma işe ustatî em şor dikin. Em darê hewra bişmiş dikin. Cana gerek bişkem darê çama jî bişmiş kir. Gora siparişa me lazım bibin ji mer. Niha ev beşemeye yekem bu em dara karşıl dikin. Dar jî li gor mezin xwe diguherinin yani qaline ne mezine ne gir hene. Em niha pêşî gulî bu dara ve hene. Ew gulîya em jê dikin pêşî ji ber ku rehet bê karşıl kirin. Niha jî hewl didim diceribînim yani dikarim lê bi rastî ji bo ku çok mokê xwe li piyê xwe nexim di vênekî baldarî bixebtim. Ez li gor gotina hosteyê guliyê darê yek bi yek bi dasê jê dikim. Ji ber ku cara yekemê ku daz diceribînim hinekî giran û hêdî lê dixim. Piştî jêkirina gulî em derbasî beşa din dibin. Niha di serî de me guliyê darê xwe jê kir bi dasê. Piştî wî jî beşemeya duyem jî em ê biqeşelin. Em ê bixweşînin. Biqeşelin dara. Me çawa çêkin bila hostê me ji me re bêje. Awla be bereberê me guliyê vana çêkir. Erê. Em îja darê me em îja rengê darê xwe da dor semê tekiş bike. Renk. Anka rengê wî keskên bike spî. rast Em ê e. çawa bike spî ya bila. Aviya navê wî dese. Belê. Bi hêla zimanê me navê wî darê. Em jê dibê dare. Darê. Mesela vî dara wa pê dike destkî me em darê pê digir abla. Dizivrinî destkî ne sa? Wexta em çi wexta diqeşire ve qisa dizîvir. Em çi wexta diqeşire ve qisa dizîvir abla. Mesela ava. Kes bu spê. Erê. Kes ku spiket nav hevdû.
Ve kaşar icatı iki pej da bu da. Ava. Yani tu gav peşi ser da, Aynen. navele Bölüm da, bölüm. paşi haya davi da. Aynen. Mewan guliya jî ji bo ku tu rahat bikaşirî. Rahat bikaşirî. Erê, jî çêkir nosa. Evet. Belê. Kesek wek min vê qeşartinê dikare çekê? Yani her tür tecrübeyi bir de çeki yani. Dükkanı çabanı kan yani. Aynı zamanda dükkanı mesela yani kacar kilit edelim. Tamam. Diyeceğim bu ya evleri. Her zaman bir yada çok serbest böyle. Serbest. Ne cidiymiş Ne yapıyor galet ne ciddi. Galet ve bijdi. Yalnız vakta kaşartayı pır serbest. Tu çima spirit qeşerî carkîdinê? Amaç bu arayt edelim. Ha, çaya mesela. Çay. Ez zuzu da sıcak dikişinim. Aynen. Ev jî wek hunerek ez anî. Aynen. Navim Özcan'ı, Suadiye mi Bağırtan'ı. Az sene 2000'e de dirakhane düşoğulum. Mesela navi dirakhane, bir zaman yoktu bir dirakhane. Bir zaman eder ve bir kere sanayi sitesi. 19 salimin elbette düşoğulum. Zaten çıraktıyamı da çıraktıyam ama tabi göre hay sala der baskır. Kalfalık ustalık javji bir 11 sala. Toplam 19 sal. Yani اما مثلا اللي بدر يد الشغل جبوناني وخم الشغل يعني امسر يعني امسر برادس ما نرسل تشلي حرام برا يعني جبو قاضي وخم اللي بدر يعني حتى انا كي في انسان كي جمر عسل نبي Beşemeya duyem jî qeşartina darê ye. Di qeşartinê da jî em das bikartînin. Piştî ku em hatin vê kargeha taybet ya dîrekxaneyê di serî da li vê derê çahat kirin û ya hînê me kirin hosteyên vê derê me serî da dar girt destê xwe guliyên dara jê kir ji ber ku em dar rihetî biqeşirînin û me bi dasê bi destê xwe dar bi yek qeşirand. Birastî zor bû û destê min jî zêde êşiya. Evdara ku hûn dibînin ku piranî çêkirina avahiyan da têpkaranîn min qeşart. Beriya qeşartinê dara me kesk bû, piştî qeşartinê jî rengê wî spî bû. Dara ku min bi destê xwe qeşart di kîjan cîda da hat bikaranîn ez hinekî wî ji we re bêjim li gor agahiyên ku me girt. Di avahiyan da, di gundan da, di xaniyan da, dîsa di dîwaran da ev darê ku me qeşirand tê bikaranîn. Piştî qeşartinê du makîneyên din hene û dar yek bi yek duwan da derbas dibin. Ev darên ku di makîneyê da derbas dibin, di serî da tên pîvandin û li gor pîvandinê tên jêkirin. Rojê bi dehan dar bi vî rengê tên çêkirin. Darên ku ji makînê dertên, ez jî li gor mezinbûna wî datînim alî din. Na em çi bikin karê ne jî baş vî karê dikî? Na em tu çi dikî? Ez 5'e 20 derdim. 5'e 20 ji bo çi? Ji bo sıvağıyı. Ji bo sıvağıyı dige kodun serê ki bir divar sıvağ bikin. Qara du hab demire datîne. Bana hem de 5'e 10 jî. Ji bo inşaat Eviya ekişkenende. makîna wî ye nawsa? He. Belki o geri bir de. Geri bir de. İşe mezar doğru. Kareke zor jî birastî zahmet e. Pır zoru. Pır zahmetiye. Pır emek jî lazım ki. Hezkirin jî lazım ki böyle kavramış mı ki. Bir işe mesleğe gibi. Tu çend sal dikî? Ama bir süper insan ya dikim. 25 sal. 25 sal elbette dikî. Ve de bir bel göre bir hani demine.
Hadi. Ama dar da yeni seriyorsa. Hem daha denk ter yana. Kijan, ya. Yavaş gidiyor bu da Ali. Raja o denk teri. Tamam. Cevher abi. Na evdar kiş çiğe, dar Dariye şi. havlayı. Havra. Jiku derete. Bana genelde Aliye Erzurum evantı. Eski vaziyeti. Unji van dara. Bacarı Erzincan'a gitti. Tunceli gitti. Bacarı Merdin gitti. Jar derete. Her derite. Dariye havlacı se çeşit iyi. Selviye iyi. Kanada iyi. Da kavağı iyi. Çarajı kara kavağı yerdi ben. Spidar hem kurmancı yerdi ben Kanada'yı. Da kavağı civan dariye seri çiyatı bir abi. O kara kavağı pır sertti. Bişmiş ya ki. Yani davi ser makili hem bişmiş ki ya pır zoru. Zaf zarı. Hatta ya bişmiş ki ped veteli. Kaz bıgırım. Sabit mi naj? Basmış ki oğlu basmış ki. Hem kineci. Basmış ki. Penser seyizda. Sezde. Rakavay dise. Rakavay. Disa. Dise peleki, dik peleki. Tamam. Tamam. İngilizce peleki. Tamam var tam diyeceğim. Derbas ki. Na çezbe nasa. Yaka ki. Emli ve deret Nif piven. santim ayar beke. Nif santim edinici ayar beke. Tamam. Ser donuzlar tamam. Tamam. Hem alet piven. Her hem de pivin. Ama ne yapayım normalde? Ama alek ya bitmiş ki. Ama alek ya bitmiş ki hem de kalbin alek ya. Tabii hem ölçülmüş ki. Ben alek gibi git. Ampel ve dereydik ki. Şimdi bu aravi hizar mesafe çekevi. Şimdi bu da geri belki hizar dersleri serden abici. Ev makinesi. Tamam, kalbine. Zane bun tuazı. Zana bu duazı, emek duazı. Emek Ama tuazı. bu için alıyor kadar. Hamice granın yani. Qatat tadasması yok bari yok da. Ben normal şekilde. Eftiliyat ne? Ama goşte mancı bir. Hatta maşavane ne javandı benim yani burası kareki geleki grane o taluka uji geleki zede te ezbarım geleki cara da tliye hoje kiriye. Tliye Bu da. jara şekilde. Hem Evci işe bana ne seri bana be? Bana dağılmış işte. hem baldariyek lazım de pırmırı. Devamlı çağır bana bekri be. Devamlı dikkat be. Çünkü düşünmüşler be. Hem grane hem taluka uji de muz taluka kare uji, usavje hem grane uji de hem taluka Bu bazı hoşbuna bir şey. Neyse. Rahat ya bir şey. Ne geçtim rov bu fikre grane te gozivistanı grantır Bir tane granı. Hem dar granı hem dar şelle. Cicine hoş bir şey, çamur bir şey. Kevi. O da kevi mesela ben kodu be. Bir kobe çal, kapta davi çalkı. Makineyin ve derece geleki bir talukene ujbo mrov bişuxline zannebun hewceye. Karkerên vê derê gelekî cara destên xwe, tiliyên xwe xistine ber kera makîneyê û xwe birîndar kirine. Darên ku tên vê derê cuda ne, cure ne, hinek ji wan mezin, hinek ji wan dirêj in, hinek ji wan kin in. Me jê di serê de wan dara bi destê xwe hilda. Danî ser makîneyê û di makîneyên de ciyê pîvandinê heye. Me darê xwe pîvand û di kêrê makîneyê de derbas kir. لیلی دینی والا مگولی چیای قراج داغی مجود اومانه ای وقت دای وز بکس و به حال و به درد و به درمان مامه
Lele dini vela mi gol çiğ karaş dağı mevcudu man daykam be derdu be kulu be avalu be hakimu be lokman maye daykam be derdu be kulu be avalu be hakimu be lokman maye eyvah lime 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 eyvah lime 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 vaz garibim vaz be derdu be halu be kesu be gulu be bakşamamı Lele daye duda zuar desti khub desti mudawaz be derdu be kulu be avalu be hakimu be lokman mamı eyvah lime lime Belê carna jî di nav vî karê giran de bihîstina kilamekî dilê me germ dike. Wekî me anî ziman li vir du makîne hene û di her du makîneyan de jî kerên dirêj û tûş hene. Lêbelê carna ev kêr ji ber ku di nava daran de kevir û tiştên ku zarar didin kêrê hene xera dibe, an jî dişkê. İdam çavat kem ya mezele bilemiş bugün tuş bugün çarxın. Hatta vak vana bine. Vak vana daha düzelmişti be. Tuvalîkê vedere Şeme zahmet ama ev jî zor e. ev gelekî Ha, zor pir e zor e. mirov jî tirse her derê. Li kevir ki kevir, li mêx ki kevir. Çaval mêx kevir. Li bahçe dara li ber okey. Hinki yani dike sunur. Hinki dibe bira eradyon be harî derî ber avê nere. Ber çem çê dike. Çavat ki jiwan lantê. Wextê nan de çavat ki çakîtê xwe kedrê. Ya çikî dêne asmış bike ji bo heywan ki çikî nexwe. Mêx dar dike. Sal mezin dibe wî mêxa tê wan da dibe. Dema ku diranê kerê bişkî hostê yek bi yek çerx dike û tûj dike. Ji bo çerxkirinê jî makîne heye û ev karê çerxkirinê carna 2-3 saet didome. Zorbuna ve dar giran diye menen karake. Biçme jî zor e. Tibe biçme çima. Hem dar ki kalas kitabı jere ege 15 be, 10'a 20 be. Çem parça ceder kevi, 4 parça 5-10 ceder kevi ki giran e. Tek parça 5-10 ki 5-15 kiloyu ege 4 habe 6 kiloyu. Şi beraber işe me zahmet e. Keski bir işe uzun nakir. Sal bilet devce berdi. Şi berde ki selahat ki var rahat e. Gelede jî işe dikin jî piştavan kev berwan bel fetqî dibin. Şi beraber me daha yavaş devce berdi. Terkevi dikir. Em jî kêm mane dîraxane de tahmîna me de ya pêş hebûsta mayî ya nemayî. Vêga me işê makîna me neqedan. Demê viya jî em ê 2,5 eyarê xin. Bikin texte. İnce ayar. Taxta çawa yani ya xas. Eğer bir kerekê wan bigrin, em ê ana derbas bikin em ê bibînin. Tamam. Xwe bi dalîya valêja. Tamam. Özcan racê Benena ji ber ku ev tenekî talûkê makîne kira makîne hem pir zû dişixile hem jî gelekî tûje ez dikarim zêde servê derê bixebtin. Ez ê ji temaşe bikim ancak alîkariya
dar hevdan û danîtin ê dikin. Bi rastî jî hostekî ji makîneyê re lazim e ji ber ku yani destê mirov dikare bişe ber makînê ve bişe yani. Tehlûka vê îşa jî pir e. Te em vê îşa kolay xwe önermişî tu însan kî nake. Ê ecemî bi, ê nêzan bi mesela önermişî însan nake. Çima yani îro me derva yekişte xwariye. Darbe olarak me giştî bir darbe vî sanayi sitesi ekî şoğul bise ya kiliga ya digê ya piyê ya serê ya derkî o jê kirî yani elbet. Yani ev nava jî kolay kolay kazançkirin. Ev derjî destpêka ewilek û hêdar şekil negirtiye. Darên kuşgelekî deveran tên dîrekxaneyê di sê beşên cuda derbas dibin. Piştî wî şekil digirîn û ji bo bikaranînê amade dibin. Ev darên hûn dibînin jiyana me hêsantir dikin. Dar li vir dibe avahî, dar dibe mase, dar dibe pirtûxane, dar dibe hemû jiyan. û mixabin dema zêde were jêkirin jî zararê dide xwezayê. Ev karê zahmet jî hêdî hêdî ber bi tunebûnê ve diçe û mixabin di nav dîrekxaneyê da tenê 6-7 hostemane. Li gor hostetînên ziman ev kar ji ciwanan ra giran tê û kes xwe nadevî karê. Di bername karên zor da em li dîrekxaneya Girêdayê Amedê bûn me dar nîşanê da û gelek cûreyên dar û dar dibe çi şeklî di kîjan beşa da derbas be me hevdûra hem ceriban hem jî temaşe kir heya bernameyek din dema xweş be. û mijarekê din ya vî karê ku zortir dike zivistan e. Hûn jî dibînin hemî der di nava av û çamûrê da ye. Karkerên li vir jî di nav vî şertê da li ber sermayê dixebitin.